Belê, mêvanên hêja, mêvanên qedirbilind. Em ji berpirsyarê karê perwerdehiyê û alîkarê Serokê Giştî. Paşê jî ew yönetmelikê ku niha dimeşe tengasiyek, astengiyek li ser wî çi ye? Vatan sevgisi imandandır. Ama bu vatanperestleri hemen sevindirmesin devamındaki. Eûzü billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sayın Vekilim, kıymetli Hazirun, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her yıl geleneksel olarak yaptığımız bu programa iştirakinizden ve ilginizden dolayı teşekkürlerimi arz ederim. Tabii ki gönül isterdi ki bugün bu program ulusal kanallarda da verilebilseydi ve en azından bu mevzunun ülkemiz açısından ne kadar önemli olduğu hususu da bir kez daha kendisini göstermiş olacaktı. Evet, Hüdapar olarak eğitim ve öğretim hakkını temel bir insan hakkı olarak görüyoruz. Bu bilinci tesis etmek bizler için bir görev ve sorumluluktur. Bugün burada bu meselenin öncüsü, savunucusu ve takipçisi olmak üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. Kutsal kitabımızın ilk emri okudur. Bu emir salt bir talimat değil, bilakis bilgi, tefekkür ve iletişimle kuşatan ilahi bir çağrıdır. Okumanın ve konuşmanın olduğu her yerde insanın ruhuna nakş olmuş bir dil vardır, bir lisan vardır. Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, göklerin ve yerin yaratılması ile dillerinizin ve renklerinizin farklı olması da onun ayetlerindendir. Şüphesiz bunda bilenler için ibretler vardır. Tabii ki bu emir esasında bir çeşitliliktir, bir zenginliktir. Ne var ki ülkemizde anayasanın 42. maddesi bu fıtri hakkın önünde bir engel olarak durmaktadır. Bu engelin kaldırılması samimi tüm siyasi aktörlerin ve insani sorumluluğudur. Dilimi konuşuyor, inancımı yaşıyorum temasıyla düzenlediğimiz bu panel sadece bir bilgilendirme platformu değil, aynı zamanda hafızayı canlandırma çabasıdır. Zira dil kimliğin taşıyıcı damarıdır. Onu kaybeden toplumlar hafızasını, benliğini ve nihayetinde ruhunu kaybetmeye mahkumdur maalesef. Büyük İslam alimi Üstad Bediüzzaman Medresetü Zehra projesindeki vizyoner formülasyonu bize yol gösterici bir pusula olarak sunar. Üstad şöyle der, Lisan-ı Arabi vacip, Kürdi caiz, Türki lazımdır. Bu üçlü denge, dil çok dilli eğitimi bir medeniyet projesi olarak bize göstermektedir. Kıymetli misafirler, konuyla ilgili yine Cemil Meriç'in o muhteşem tespitini buradan almadan geçemeyeceğiz. Her dil bir vicdandır. Kelimeler bu vicdanın çarpan damarlarıdır. Bir dili susturmak, vicdanı durdurmaktır. Evet, tarih bize şunu göstermiştir ki, kültürlere ve medeniyetlere yönelik saldırılar her zaman dilden başlar. Bu topraklar yüzyıllar boyunca farklı dillerin ve kültürlerin bir arada yaşadığı bir tecrübeye sahiptir. Toplumsal birlik tek tipleşme üzerinden değil, farklılıkların tanınması ve karşılıklı saygı temelinde güçlenir. Eğitim politikalarının da bu tarihsel ve toplumsal gerçekliğe dikkate alması elzemdir. Mevcut mevzuat seçmeli dersler için ana dillerin öğretilmesi için sınırlı da olsa bir imkan sunmaktadır. Ancak bizim talebimiz ana dilde eğitimin seçmeli ve sınırlı bir lütuf olarak olmaktan çıkarılarak ilk kademeden yani ilkokuldan lise son sınıfa kadar isteğe bağlı kesintisiz bir şekilde verilmesi ve bu hakkın tanınmasıdır. Ana dilinin eğitim sürecinde daha kapsayıcı ve erişebilir biçimde yer alması hem bireysel gelişime hem de toplumsal barışa katkı sağlayacaktır. Ana dilini seçen bir öğrencinin aynı zamanda inancımı yaşıyorum teması bünyesinde Kur'an-ı Kerim, siyer ve temel dini bilgiler gibi köklerine ait dersleri de seçebilmesi için o bütünlüğü bir kimlik inşası olarak görülmesi gerekir. Tarihsel kültürümüz istikbalimizi aydınlatan en değerli hazinemizdir. Bu panelin bu kutlu ve insani davada yeni ufuklar açmasını, hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Bismillahi velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Kıymetli misafirler hepiniz hoş geldiniz. Şuma xeyra Hûn tev ser ser û ser çava re hatin. Ez gelek kêfxweş im ku îro birayê me, xwişkê me bi me re ne. Bi vê hest û hîsiyatê li ser ziman em îro behs û qala halê xwe dikin û em dixwazin nifşên nû, neslên nû zimanê xwe hûnda nekin, bi zimanê xwe biaxivin. Her çi zazakî, her çi kurmancî û her 86 milyon hemwelatiyên Tirkî her çi kesê ku zimanê wan ji Tirkî cuda be, bi zimanê xwe yî dayîkê hîn bibin, biaxivin, binivîsênin, bixwînin. Lewra di serî de me vêya gotiye, zimanê me ayetek ji ayetên Xwedê ne. Ne dibe sebeba fuxrê û ne dibe sebeba ku em serê xwe bitewînin. Kesek nikare bi nasnameya xwe, bi zimanê xwe, bi qewmê xwe mezinatî li ser serê me bike û xwe mezin qebûl bike. Em vêya qebûl nakin. Lewra ji bo sebebê ziman û nasnameya xwe jî me serê xwe li tu kesî mezin nekiriye. Îro her kes dizane ehlê ûjdan tev vêya qebûl dike ku çima zimanê me, zimanê dayika me dibin di vî halî de ye. Çima ne zimanê perwerdehiyê di mekteba de, di fermî de, çima ne mecbûrî ye? Çima zimanekî dersekî bijarte ye? Qey ne zimanekî dewlemend e, qey ne zimanekî kevnar e. Paşî zimanê hebûna me ye, zimanê medeniyeta me ye. Êş û birîn û elema me yî herî mezin ew e ku em gelê Kurd em dibê em dawa gelê xwe dikin lê bi piranî haya me ji me tune ye. Haya me ji zimanê me tune ye. Ew kesê ku li ser navê me dawa gelê me dikin ji xwe berê xwe nadine zimanê me jî. Bi zimanê me naaxivin. Qîmet nadine zimanê me. Ew kesê ku dibê em dawa gelê xwe dikin, haya wan ji tarîxa Kurda tune ye. Ew kesê ku dibê em dawa gelê xwe dikin, haya wan ji edebiyat û kultur û çanda Kurda jî tune ye. Dema tu dipirse weke ku tu bi dîwarekî re xeber da. Tu tişt tune, bingeha wê tune, naveroka wê tune. Qey ev ya rast e? Na. Beriya her tiştî ku em propagandaya kurdayetiyê bikin, lazim e em bibin kurd. Bi axaftina xwe, bi nivîsandina xwe, bi xwendina xwe, bi hişmendiya xwe lazim e em bibin Kurd. Kurdayetî weke cil û bergekî lazim e li ser me xuya bike. Îro birayê me Xwedê ji wan razî be, vê hişmendiyê dixwazin zêde bikin. Berê zarokê me bidine dersên Kurdî. Çima? Îro ev îmkan di destê me de heye ji lew. Lê ez di vê baweriyê de me. Dema ku îro em xwe sist nekin, xwe bijidênin, berê zarokê xwe bidine van dersa ku hejmaran tercîhkirina van dersan ne îro wek 60 000 a. Bi 6 milyonan be ez bawer dikim wê hingî dersên Kurdî jî bibinin dersên mecbûrî. Wê hingî perwerdehiya bi zimanê Kurdî jî wê têkeve rojeva dewlet û hikûmetê bixwe. Lê dema ku em pişta xwe bidine vî karî, em xwe jê re kerr bikin, em xwe jê re kor bikin, ne xema tu kesî ye zimanê me, çanda me, ne xema tu kesî ye hebûna me, dîroka me. Ger em lê xwedî dernekevin, kes lê xwedî dernakeve. Xelasokek ji vî îşî re tune ye. Kes li ser navê me naye me xelas nake. Xelasokê me her yek em bi xwe ne. Dema ku em bi xwe hisiyan, hingî em ê karibin dengê xwe jî li her kesî bilind bikin. Di vî warî de bi van panela, bi çûn û hatin û ziyareta, bi axaftin û gotina, bi parvekirina em dixwazin vê hişmendiyê zêde bikin. Ev serê 40 sal zêde ye ku şer û pevçûn û kuştin li ser vê axê kêm nebûye. Ha îro Xwedê kiriye nesîb, sebebe wê her çi be bira bibe. Ku em xwe ji kuştin û pevçûnê, ji perçebûn û fitnê xwe muhafaza bikin, hingî wê dengê me jî bilind bibe. Em ê werine ser wezîfa xwe ya eslî ku ew jî bira zimanê me ye. Nasnameya me ne û em ê di vî warî de karibin zêdetir xebata bikin û em ê encam jî bistênin. Em ê netîce jî ji vî îşê bistênin. Lê gotina dawî ez bêjim ger em li xwe li zimanê xwe xwedî dernekevin, vê hişmendiyê zêde nekin, bi xwe re bi dost û ehbabê xwe re bi cîranê xwe re parve nekin, wan teşwîq nekin, em ê di ciyê xwe de bimînin. Ne zêde ev serê du sala ye ku Hüdapar. Di van xebata de dengê xwe bilind dike. Serê ewilî hejmara tercîhkirina van dersa dora 20 25 hezara bû li temamê Tirkî. Piştî xebatê me û xebatên van saziyên sivîl û kesayetên bi rûmet ev hejmar hate 60 hezarî. Dema ku xebat hebe bereket jî heye. Dema ku tevger hebe pêşveçûn jî heye. Lê hê jî me qeweta xwe zêde nedaniye ser vî îşî. Dema ku em xebatê xwe zêdetir bikin, berfirehtir bikin, wê bigihîjê milyona. Lê em hêvî dikin ne ev bar ne tenê barê Sitwê Hudaparê ye, ne tenê barê sê çar saziyên sivîl in, ne tenê barê şexsiyetên nimûne ne. Bar barê gelê me tevî ye, bi temamên Partiyên siyasî, saziyên sivîl û kesayetên navdar lazim e di vî warî de xebatan bikin. Niyet û xebata me jî li ser vê yekê ye. Em dibêjin bera ew jî teşwîq bibin. Em pêşbaziyê di xêrê de bikin, ji bona miletê xwe em bikin. Bera ew jî çav li me bikin, ew kesê ku heta niha Mesûliyeta xwe neanîne cî, çavê xwe ji vî îşî re girtine, guhê xwe girtine, xwe ker û lal kirine, debêca ew jî wek bilbila bera bangewaziya vî îşî bikin. Ez bi hêvî me, dema ku em bi îstîqrar û bi samîmiyet û bi xîret vî îşî bidomînin, înşallah wê hejmara tercîhkirina van derza jî wê bigihîje milyona. Û paşî jî dema ku ev tercîhkirin di gelê Kurd de zêde xuya bike, dewlet û hikûmet jî nikarin çavê xwe jê re bigirin, guhê xwe jê re bigirin. Ez we pîroz dikim, mala we teva ava. Di van kar û xebatê me de înşallah Xwedayê Teala wê bereketa xwe têxiyê. Em tev bi hevdû re vê hişmendiyê zêde bikin. Paşî razîbûna Xweda jî di vî îşî de heye elhemdulillah. Înşallah tiştê ku ji bûna riza Xwedê bê înşallah wê bi bereket be. Şeva we bi xêr be, mala we teva ava be. Esselamu aleykum ve rahmetullah.